Ya. Jaska bei, bei Meryem mache Şamborek. Mû Instagramê de jî çîkekê çêke bê niha bikevne YouTube ka hêda. Wir sind jetzt bei YouTube live. Erê bi Xwedê herne ser YouTube qenala me em canî aynê de ne em ê şamboreka çêkin hewnî bînin soba me jî hazir e. Kommt alle in den Hewnî Livestream. bînin. Erê bi Xwedê û heke hûn bixwazin vê canî yayîna me xweşik meyzênin bi xêra xwe herne ser YouTube qenala me û niha bikevne canî yayîna me de. Wir sind jetzt bei YouTube live. Erê bi Xwedê herne ser YouTube qenala me em canî yayînê de ne em ê şamboreka çêkin hewnî bînin soba me. Çima bê soba aslında navê tanûr e. Yani niza çima soba li aqlê min e min fêhm nekir. Ich habe nichts verstanden, warum ich sag immer oh, äh, diese Ofen. Das ist eigentlich, da steht Tanur. Wo, wo steht Tandur? Ja. Hakikaten min fêhm nekir. Çima acaba Wir sind jetzt Mudo? bei YouTube live. Aslında navê ne soba ya ama min fêhm nekir çima min xistiye soba navê wê. Anlamadım. Tamam heta hûn piçikekî baş werin ez ê bêjim we roj baş. Ev şamborekan piçekî çelexwe herî çêbûya ew. Çima me bi Xwedê ji ber got dêhnê min li we bû. Dêhnê min li we bû ji ber wilo wilo çêbû. Got piçikekî wilo guhêm ho ne li tişta bê nexweşik çêdibin. Ama wallah tama tema wa heyata. Yani şamborekê min ez bedem qusûr dwanîne. Ha halo. Ya îro ez li mal bûm zanê. Bi Xwedê Xwedê dabûm îro mal ez îro li mal bûm çi xweş bû. Çi xweş e ku em ho li mal bê ama ku em ho gelekî jî li mal dimênê nexweş e em ho aciz dibê. Erê bi Xwedê Mudo. Min got îro Xwedê dabû min. Bêje çima? Warum? Ja, weil ich war zu Hause heute. Ich habe nichts gearbeitet. Mama, Also manchmal das tut gut und manchmal langweilig. Ja. ey, das 6, 5 Uhr Narabi, Wakama. Erê wala rast e Xwedê Xwedê qewetê bidê we Rabbî. Yani das ist das ist klar. Also ah aslında çik çi xweşik çê dikê wa me Mudo? Es gefällt dir so? Anni, Hä? du musst mehr Deutsch reden. Mach bitte Ja. meine Tanur äh, auf. Machst du bitte für mich Kabel rein? Ich danke dir. Roj baş, herzlich willkommen zu einem ganz neuen Video. Bi Xwedê zanê hingî di Instagramê de ha xêre xêre te xire te çika qemeran piçikî hilde amma hema na nox piçikî xwarî na na tamam qenca. Çiqa pirs ji vê sobekê ji min re hatin. Heta bi tevsîna wê heya çêrîn ke çi xweş kendînin. Zanê û mu tevsînayê dasî zo süß ihre Blick. Blech. Blech, ich habe gedacht, das ist ohne Blech, weil meine Nachbarin auch gekauft. Sie hat mir gesagt, seine ist ohne Blech, aber meine mit. Ihre? Ja? Tschä? Ah, nee, sein sagst du immer bei Jungs. Ach so, ihre, ne? Ich habe auch ihre gesagt. Darum seine. Ihre ist ohne Tepsina, ama ya mit Tepsina بخدي دمك الشانسية هاي باشا. ما تبس أي چه حياة دكاز دبي بكم بسم الله. جيكي مش خورا قشكن. زاني حياة بخدي ولو باسف كاينة تشيرين كولو جوج كجي تفاقج وتميس خياتكي. ما جيش خورا نوكري براستي. بازاري جي هنا ها بازاري. تمام. ام خورا نها شامبوركا تشيتكن كهيدا شامبوركا مذرفة زرقربني قهيم لويا چككي جبرجو. ها. Hûn dibînin çilo sor bû navayê. Ay maşallah çi xweşik e. Ha? Yanî Backpapier nîne? Bi navê Xwedê zanê Subhanallah. Yanî zû bi zû tişt ji mala me xilas nabin ema ich hab nur diese Backpapiere zu Hause. Çi ye? Ja das ist nix Backpapiere das man kann jedes Mal benutzen. Tamam wêna min ho immer benutzen dikê und so. Ja. Tamam Bismillah ya Allah. El miqrik ya me çiqas sor bû. Heqeten. Deka Bismillah. Ama ka meyzên îşallah baş xweş ça. Zanê çi ji min re lazim e? Mey mey ew kevçiyê pehn ji min re lazim e. Dîzê da wo dû ştêt. Erê bi Xwedê ew ê reşî pehn. Nein nein ha ja genau dîzê danke schön. Karim. Anê tê wir mixî? Erê ebeden got xetakî bikê çû ji te de. Yan wol miho jî xê ebeden gerek miho destê xwe nerakê. Çima? Ja, das ist so. Aber warum? Ja, wie? Weißt du nicht warum? Na, ka bêje. Dibê na jî. Erê sag mal. Dibê ama das ist nicht normal. Das wird so Ay li min re benî. Anî şewtî. Gelekî çîk bû min fêhm nekir bi xwedî. Yoksa ji ber ku ev nû ya maşallah ji xwedê re hûn dibînin çiqas sebir e nava wê ya. Navê xwedê. Hey maşallah ji xwedê re. Ka mey mey ka foto kî wê bigire bi xwedê zanî ne normal e. No no normal e normal e ji ber ku me nû aniye normal e yanî em ez ê çikekî kêm kim ich glaube diese man muss so so genau so so kleine Stufe man kann kleine stellen ja ja aber nicht jetzt Meyzêne Umudo. Aso. Meys. Ebeden. Xwedê navê çiya? Bismillah. Tamam. Normalde çibak papîram şewtî. Normal çima ser yadî ne dişewtî? Hemen fêm nekir. Neyse em ecemî ne hê heta em ser tişkayê ve bin Xwedê. Wek em gotî îro ez mal bûm Xwedê spontan me wilo min hate aqlê min min got ka em ji xwe re şamboreka libekê çêkin. Hema em ê libekê çêkin min geleka çênakin. Spontan? Spontan ebeden. Û ka çima ez dixwazim ku hinek yas jî kin ka ne masajek xuya dike ne tiştek ka. Yo no hê çênebûwa. Tamam. Ka mey. Ez naxwazim geşikim gelekî. Û ez şamberokê xwe gelekî tenik jî nakim. Bila kîlo hevîrê wa qalin bê. Tişt li vê de ha jî şewqê. No no xwedê bila piçikî dî jî çê dibî. Ya neyse. Ama ez va bixme ku de û min do? Eceba ez bixme vê tepsîna xwe de? Va na kêm çêbû. Ya çêbû. Yê got çêbû erê ebeden ez ê xime vê tepsînê de niha û diva bê ser wa jî piçik rûn wilo ez rûn bi wa dikim. Min fêhm nekir ev çê nebû ya ber got min kêm kir zanî min nexwest ku wilo piçekî cih da. Ay mey binê wa çiqa xweşik çêdibê. Ama tabî ez niha nikarim şanî we dim, tê pişt re şanî we dim. Ama Wow! Ka vê çim deqetekê hinek tişkî xwe ênim, rûnê xwe ênim. Ku bi xêra xwe werne canlı yayîna me yaskin ji min re pirsine we hebin bêjin. Eva deng bas e. Meys. Ka meys. Deqekê. Ya. Wow. Temam. Ev deqekekê me ema dixwazim ku tu cîlka min jî bênî pêtekî pêşî heta nerm dibin û tu va bê ez ser piçikekî ka bisekinin ez ê ez ê aso tiştek hat wê dê niza çi bû. Hemey. Çi? Tiştek ji wê dê. Tiştek hinek tiştek hat wê dê. Tiştek nehat. Tamam. Halo. Xwedê ewna nerûne min zeyt pê dekir gam nîna la zeyt bê ti tişt nabê. Ha halo. Hûn hamê cilkê jî wa dekin ebeden wê bine hevrîşim. Okey. Tamam. Tamam. Mey ez dixwazim tu wê cilkê jî yê de cilka xwe jî wa dekim. Alê. Nekar. He? Okey. Tamam. Okey, okey. Ja, Sabte, Septe, Samstag. Die haben viele mir geschrieben, Khatike, kommst du Septe in Schalke Pazar. Wir wollen dich sehen. Min jî got ser çava û îşallah Septê min ji xwe re dîsa herine pazarê. Hûn zanin ew pazara me artix gelek gelek wê nas dikin û esna çima ez halo nakim xweşiktir e. Bence ez elimî me halo ya çikî ha halo. Meys. Okey. Tamam. Das ist auch frei. So. Tamam. Çi? Bijî nizanim ew çima klombîx çêbû. Nizanî dilê min çi? Ya. Muluxî. Allah Allah kam rokê çêkin wala. Em ê em mit Spaghetti çêkin. Mit Spaghetti û Garnelen. Ya, tamam machen. Ji ber ku zanên ha vê gawin dibê çima tu bi Almanî diştixilî ama înan in ay mey çiqa mey ji mey hingî nerm dibin pişt re. Ebeden wê niha bine pambo. Pambo. Pambo zanê çi pambo çi ye? Volê. Volê genau wî zanê maşallah û mutartiq alimiyê kurmancî. Anê. Hı. Hiçbir waseke Chinesisch bin. Mirabenî. Kurd qelehane dibêzeyeke şînêzî şêne. İde çi ya? İnsan insan e. İnsan insan e de her kes jiyê xwe bizewcê xweşiktir e, meqbûltir e. Ji min re newlo ye. Dibê ji min re newlo ye. Çima? Çima newlo ye? Anî tu sebebeke xwe nakî? Selam ser çava dilvîn tu bi xêr hatî canim. Tê me çavê Lara. Lara roj baş. Ay em wehîrin keçî. Hı. Ka maşallah das xwe bidimê vê gazwa çêkim yaw. Te gon kufta naxwin? Yanî ji kuza Xwedê zanê wela. Ez ê nexwe piçek tenê çêkim. Das ya dî siba çêkim. Okey. Das ist auch gute Idee. Baş e fikrê te. Baş e. Aa îdare ya. Go îdare jî birayê pîsa ya ama. Deqekî. Aslında çima ez halo nakim. Ich kann so auch machen. Çima ez fêm nakim, çima ez xwe wilo boş batilênim. Ha halo. Ne hewce ji bixme nava yê de jî. Înan kî. Ya. Xêr e îşallah. Te sa bebeka xwe nakî? Wala wina bebeka min e ya te ya. Êjê Xwedê jî. Yanî te jê nakî. Yanî ez hijê dikim de. Ya navê çi ya? Ez niha karim tiştekî bêjim ama hinekê min ters fêm kin Umudo we dibêjim. Ez işte naxwazim bêjim. Söyle. İşte söyleyemiyorum. Ê söyle. Mesela min ji derekê hez kiriye welêt çekî hanî pisîkê wa hene seyê wa hene li devê deriya surekî wilo li wa dixin dibê herin nahêlin wilo xwanê zû erê bi Xwedê eme zanê bi Quran çiqa heywan jî weke însanan e gunehan e temam belkî wa aciz dikin dikevine xênî da tiştê wa diherimênin eme wilo bi şiklekî za şikî miho karî wilo xweşik berdê wa û miho çi xwarin ka miho miho bidê wa. Yanî min hewlo ne bi wî şiklî. Erê bi Xwedê. Heywan jî ji ber ku gunehan e. Deqekî. Ka Mudo mesajê min wa bixwêne lo. Du musst immer kontrollieren. Ich muss nicht. Warum? Mama, ich habe auch zu tun. Ich muss auch kochen. Ja, ja, aber. Du verstehst das irgendwie Ab und zu gucken. Ab und zu kommen gucken. Ab und zu. Ab und zu. Ab. Ab und zu. Und zu. Ab und zu. Und. Ab und zu, ja. Ah, nee, ab. Ab. Und. Up und. Zu. Zu. Das sind drei verschiedene Tamam, Wörter. Aji, ich sag dieselbe. Warum du machst mich so ein bisschen durcheinander? Kabisa wo ist Chat? Bêje çi? Ich verstehe nicht. Ach so. Çi ya? Hı? Anne, Ja. dein Handy klingelt. Halla halla. Wer ist da? Navakanha. Genau. May havîrêm çi qad mênê xwe diberdê. Maşallah. Û bi xêra xwe desteka xwe ji qenalê me qut nekin û min û Umudo destek bikin. Abonniert uns. Erê bi Xwedê. Folgt uns bei TikTok und Instagram. Ebeden. Hûn poşman nabin. Bi Xwedê em tiştekî ne baş şanî we nadin. Her em tiştê go biçikî wilo hûn ji wa bielmine tişta em şanî we didin. Erê wela. Ha halo. Baş bû îro li mala. Ebeden heyat çêbû. Weke dilê min çêbû. Ya. Zanê pîrekin jê hene heta êvara dibê îşê me heye û em wehîrin û zivala nabim. Înanin newlo ye. Zanê çima? Pîreka bişixulê bi qedrê wext gelekî zanê. May çima got ez dişixulim? Hesreta min ez mal bim goz dibênim ez îşê dinyakê dikim. Ez dibê ha ez îro li mal bûm îşte min ev îş kir min ev îş kir. Eme êdî şev ro li mal bitr û betal in û heme dibêm vala nabin. Min fêhm nekir yanî çima wilo ye. Îşte wa ji ber ku hê wa îş nedîtiye hê neşixulîne nedîtine nizanin. Û ji telefona vala nabin. Erê bi Xwedê. Got îşê min hebe ez esla bi rok telefonê naştexim. Ev şev ji xwe re carna got uxtê min hebe yê heme yanî her kes kî îşê xwe kiribê ji ber wilo bi roj jî ez diştexlim ema got wextê min hebe. Ji ber wilo wext ji min ho re zêr e ferza min ho bi xwe nizanî. Ebeden. Ne wilo Mudo. Mud vê gat bê ne wilo ya. Çi ne wilo ya? Ya bence wilo ye yanî weka min ez bêjim Mudo. Erê gosrik. A. Heta êvara hinek vala nabin ya ji ber ku zanî çima dirûnihin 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 şeveqa dirazihin û heta nîrwa nîro dirabin nîvê rojê diçê. Gonî vê rojê çû pê de artiq xilas yanî ro namênê. Yeka dî heye. Te gibt andere Mudo. Annika bêje sag mal ma heißt ma Tomatenmark Tomatenmark weil Mark Tomatenmark. Ev çi ye? Ka bêje. Tomatenmark, Tomatenmark. Anni heißt Tomatenmark. Heißt Tomatenmark, Tomatenmark, Tomatenmark. Nein, weil Mark Tomatenmark. Tomatenmark, na, die heißt Tomatenmark. Ka bêje Fischers Fritz. Oh, Goro, wallah. Deutsche Sprache, schwere Sprache. Ich kann Deutsch. Te nedî niha çi xweşik ez bûyî navê çi ya neyse navî nebêjim. Te nedî niha çiqas xweşik iştexilî. Dida min wellehî pê nedibû biştexilê dida min sofir telefon. Erê ji ber ku ez nizanibû ew tişt ku dê ne. Weil ich das nicht wusste. Olur mu? Te karîbû tu bêjê wele niha em nizanin ka heta em zanibin em ê piştre ji te re şîkin. Ya. Da musst du da Demekî bi nîv Almanca xwe jî ebeden ez perfekt im. Also meine Deutsch wirklich, also jeder versteht mich nicht, versteht mich außer Umut. Das habe ich nicht gesagt. Kein Ego, ich verstehe dich nicht. Also du sagst nicht, ob du mich nicht verstehst. Du lachst immer. Nein, nein, nein. Ja, also das heißt, du siehst meine Deutsch witzig. Nein. Nee. Ja. Nein. Doch, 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 doch. Ich kenne dich. Ich kenne dich, Umudo. Du musst dich nicht verteilen. Ya. Türkçeyi de biliyorum, Almancayı da biliyorum û Kurmancî jî de biliyorum. Ya. Aslında Türk arkadaşlar da çoğu bana söylüyor Meryem niye Türkçe konuşmuyorsun? Ama aslında çima bi Tirkî jî em hinekî ştexilî be ew jî dixwazin me fêhm kin. Ma çima? Ma ne baş e Umido? Xwedê min ho ji xwe re çend zimana bêjê gelekî baş e. Yanî. Min duho ji xwe re li ber min li çolê min vîdeokek çêkiribû min xistibû Instagramê de Umido. Min bilbizêk li wê dê dîtin ema bilbizêkê wa jî zer bûn ya ne weke yê me bûn. Yê me qehweyî û yê me qehweyî û û navê çi ye pembehî bûn. Ema ê wanakê wilo nizan tiştê wa ne weke yê me ne ya. Heta bi geyayê wa subhanallah çîçekê wa natişbihne yê welatê me. Min hû zanî xerîb in yanî. Demekî li xerîbiyê geyayê wa bîle xerîb e yanî. Tamam. Okey. Anne, qertona ji min re hema? Çîk? Qertona. Niyo yadê nedîtine wela. Ez îro li mal bûm tenê tenê ich war kurz raus. Û min bi xwe nedîtina îde nizanim wela. Mudo. Ha halo min. Hûn dibînin hevrî min hevîrê xwe zanî bi çi stir ha. Ich hab meine Teig mit Joghurt û hêfê. Min navê çi ye bi mast û hevîtirş min stir ha. Min mast min şîr ne stir ha. Min mast lê kir. Nerm çêdibin bi mast. Ebeden biceribênin û min hevîtirşê xwe jî deqekekê kire mîqrovolê de. Min got daqenemey dibine weke hevrî eyne bi pembû ne. Weke pembû çêdibin ebeden. Got min ho bi hevîrê û min ho bi mast bistirhê. Wenn man mit Joghurt macht, ebeden hingî nerm û xweş çêdibin. Ha halo. Carê tê bîra min şamborekê welêt axreb distana şamborek çêdikirin bi goştê meksûd. Carê gol welêt mezin bûyî zanê goştê meksûd çi ye. Bi wî goştî zanê tişt te'ma wa ebeden mey ez zarok jî bûm ema min hoş te'ma wa têr nedibû. Ma goştê niha goşt e. Tu dixwê naxwê ebeden tê bê qey ne goşt e. Gelekî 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 xweş bû bi rastî goştê meksûd ê welêt. Me tiştê berê îro hemû gomhod meyzênê çiqa xweş bûn ema min qedrê wa nizanîbû. Xelkê carê tenê xwarinek çêdikir ser sifriyê danîn hemû dih insan lê dibûne kom çiqa bereketa wê xwarinê hebû. Ema îro tu dih çeşîta deynê ser masê Ebeden bereket nîne, te'm nîne. Her kes kê dirajê sênîka xwe çê koşekê. Yanî ebeden niha û berê hîç nabê weke hev. Heft xwezîka min bi wa roja. Erê bi Xwedê. Ne bes e. Erê wî şewitand. Çê guhê min dîsa mal wa. Tamam. Me gom hop ser çikayê ve dibê ebeden mehşerayê gelekî xweş e. Tenê heta em ho li kop ser ve bibê. Tamam. Maşallah niha em cilê xwe ji derve raxistina vêga bûne pûş. Dinya xweş e va roja li îsal li Almanya jî baran gelek nayê. Ebeden eyne bi dih roje jî baran xweşik nehatiya li vê dê. Ji ber ku ez bê dih roj çunku li vê dê heme bêje hero baran tê. Qurbana Xwedê me Tişt hemû degîş bûne ya. Ez panîr jî dixime nav û nabîn vêga hûn dibê ma eva spî çi ye hûn dixine nav dixê nav de. Hûn qenc ji ber ku belkî nebînin li wê dê. Dûr e qemera piçikî ji min. Ji ber ku Umutarî min nakê qemera ji min re daniye ser tişkê. Ez gelekî hevîrê xwe naxime xisar. Ha halo piçik na jê dikim. Ebeden ji ber ku nerm çêdibin wek em gotî ne hewcê hûn keviyayê jê jî kin. Tamam, okey. Tamam. Gu hevîrê me hot va tişta da xweş bê xweş çê dibin. Mey maşallah ji Xwedê re. Sobeka xwe piçikî dî eceba ez geş nekim. Ew duguma wê heye em ho karê geş kê kêm kê erê bi Xwedê. Dibêjî xaltîkê tu wek Dibêje xaltîkê tu weke keçika qîza 14 salî dibêje. Şîrîn Îsmaîl dibêje merheba Meyrem abla ser çava canim. Çavê te maç dikim û gelekî spas. Kiçê niha dûr de dibînim. Ka me ardê ber min meyzêna. Dank schön canim. Ew dilê te yî paqij û lo dibêjî. Saet xweş rebî. Erê bi Xwedê. Ya ji Tirkî bîle ji min re yas kiribûn digot ma xaltîkê min çûne dikanê ereba me sobek nedîtine. Keçê min got hey ya Rabbî yan subhanallah ev tişt ji wa da tên ya. Mane ev tişt ji wê dê tên. Yanî çima li Elmanya hemû tişt heye li wir nîne? Fêhm nekir. Anî dizanî Deutschland. Ya. Du musst jetzt, du musst, wenn du Pfandflaschen sammeln willst, Ja. ein Gewerbe anmelden. Kodê Gesetzê holo hene ji vir bê we. Çi çi em fêhm nekin zad bê çi xwedê. Got tu dixwazî Pfandflaschen sammeln kî ne? Ê. Du musst Gewerbe anmelden. Warum? Ê qenca aslında ew îş. Çima qenca? Yanê çima? Çilo gotî got tu herro bikê îş xwe re belkî Tê tê ha heyvê ha erê rojê giştê 200 ewroyî qizinc kê. Ma tu rojekê herê îşê normal tu 200 ewroyî xerc ji xwe tu gevînin dikê no. Te fêm nekir. Belê min fêhm kir. Tu dibêjî yanî gerek min ho xwe li gever bê. Yanî qenca ku ez fend zaşim za min ku gever ba me. No yanî no ez naxwazim. Kî dixwazî? Yanî ev land xirabû ye. Yanî bi rastî jî tiştna qanûnna Elmana hene ez jî ez û ich kann auch nichts verstehen. Meisten deutschen Gesetzen ich kann auch nicht so gut verstehen. Warum? Ema ma em çi bikin? Em dewleta wan e û em nikarin tiştekî bikin û û ew bêçiweke wa ye. In keinem Land kriegst du so viele Briefe wie hier. Ja genau. Ma weke ma malek ma we ma ma we we malek Samo şerqîkek yas kiribû dîlokek digo digo çi digo sên yare ich bin hier immer noch keine Papier Leute was soll ich machen das Grund das Problem ist nichts bei mir ma ne xebera wî ye ne ji te û niyê kurmanc û we fêhm nekiriyê welêt belkî dibêjê Erê. Herro herro mektûbek tê go jeden Tag jeden Tag eine Post von Arbeitsamt jeden Tag jeden Tag eine Post von jo na von Sozialamt. von Sozialamt erê Quran Ich schätze go ich schätze denn meine Sorgen die sagen mir komm zu morgen Quran çiqa xweş dikir ya ka bikevne înternetê de yaz kin Malek Samo saet xweş wela te ew dîlok yaz kiriye xwedî erê xwedê ya berî zû ve me li wê dîlokê dihisa zû ve yaz kiriye feqîro erê xwedê yanî avêtiye ser çika Elmanya daqene hûn zanibin. Erê ya erê bi Xwedê zanî çiqa însanên hene rehet tên ser dirûnhin û însanên hene di heyatê de jî çiqa izyet û rezîliyê dibînin. Min çiqa hevîrê min dimênê xwe diberdê ebeden. Çiqa xweş e Xwedê danê min heyat çêbûye. Ebeden bêqisûr e. Tûj jî çêbûye. Ebeden tûjbûn jî ketiye nav de heyat çêbûye. Çima bi destan arajmê de? Tamam. Okey. Çikikî masa min teng e halo. Ne bas e. Bas e Xwedê. Tamam. Gelek aslında dîlokê goz avêtine ser Almanya hene. Ferza min ho nizanî. Erê Xwedê. Zanê ev sobek min li cem cîrana xwe dît. Min gotiye de ebeden ka ji min re bêje te ji ku aniya û bide min. Neyse rokê da min, min ji xwe re xwarin tê de çêkir. Ha tê bîra we me lehmecûn çêkiribûn. Erê bi Xwedê û rabûy dem çû cih de yeke xwe kirî ji dikanê ereban e û bi rastî jî weke min gotî ez gelekî jê memnûn me, em xweşik in, qenc in. Halo min ho karî aslında ji xwe re. Hewşê jî yanî go qeblo hebê û nûş karî ji xwe re me ser ceyranê na yanî daqene hûn zanibin tabî. Ha halo. Xêra xwe qisûra em nemeyzênin em nikarim go hûn mesaja yaskin em nikarim bixwênim. Ji ber wilo bîtê li qisûrê nemeyzênin. Em saeta we tev de xweş re bî û gelek spas ji we tev de re. Erê bi Xwedê ya. Mala bi Xwedê zanî çiqas carê me li wê şerqiya malek Samod meyzaya. Ji xwe me lê dihisa lê. Çiqas xweş bû bi Xwedê wilo bi me'ne bû. Min got feqî carekê min digot te Umut min digot feqîro bêka wî jî çi kişandiye yan hineka derdê xwe jê re gotine heta got feqîro halo ev dîlo piyaz kiriye. Çiqa hevîrê min dimênê xwe diberdê. Mût kamey were qemera min rast kelo. Qemera min çekî dûr e ez qenc wa nabînim. Hevîrê min hevîrê min ma dîsa û danê min xilas em ez ê gozleme bikê kêlîkî dî çêkim ku hevîrê min bimênê. Ih bî gozleme de yapacem birazdan. Tamam. Hahal. Hela hela hes çê tê min fêm nekir. Nabê pirtî. Ev cih de çê dibin ya maşileyê navayê nakê. Divê min ho süreklî guhê min ho lê bê ebeden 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 ebeden. No no çê nebûwa. Xwedê ji paqijkirina wa jî gelekî xweş e ha yanî wilo netirsin ebeden min neqla dî parçikek ser ya dî re bir ya got cîrana xwe maşila vêga vêga paqij bû. Ha halo. Yanî hûn rûn lêkin hûn zeytê lê xwe min zeyt li wa kin û Xem nîne ji ber ku min danikê xwe û hevîrê xwe gelekî xweş stirhaya ne hewceyê rûne jî bi xwedê hîç tu tu tişt nabî. Ha halo. Aslında carê li welêt havîna şam borek çêne dikirin ji ber ku germ e ya. Zaten welat germ e. Ê germa vê sobê jî bikevê ser de, ji wilo tiştê halo distana çêb. Zaten tiştê halo distana xweş in. Yê mesela firna tiştê wilo. Bes e. Erê bi Xwedê. Ebeden weke min gotî min çiqa mehşerayê û niha ji bo re neştexlî bavê gam xilas jî kiribûn. Ebeden heta hûn çavê xwe miç û belkin howa çêdikî. Vêga çêdibin. Firnê de dom dikin tiştê halo. Kamey zêlo? Gelek çiya deqekî Aslan goqî hineka bakire me. Min goqî hineka bakire me ama cîranê min ew niş hewşê rûniştine. Carê xwe ji tiştê hevîr netirsênin ebeden. Mesela hinek ji min riyaz dikin dibêjin xaltîkê min nikarin hevîr bistirin. Hevîrê hazir îro derketine ya bi Xwedê zanê gelek insan artık naxwazin xwe biêşênin ya de fêhm nakin nizanin feqîra. Hevîrê hazir jî zehf in. Ich muss eins probieren. Ya xwe ema ya bin derxe ya ku nerm bûy şanî wa jî de. Ich, ich zeig euch mal. Ah koxik hatim ya Anne, bin. me, ich hab dich angesteckt. Erê la walla Umut nexweş bû ez jî pê êx. Ez hê nexweş im. Xwedê zanê çi êşeke beraziye ya. Deutschland macht krank. De de veke jî meyzê bê bêje bê çiqa nerm meyzê meyzê bê levxe bê çiqa nerm e daşe ew jî bibînin zarmin min. Schaut euch die Dinger mal an. Da nirjî Super fluffig. Perfekt. Xweş e çilo ya. Boah. Saet bê rabî. Ti derê te pê neêşihin. Na nee. Hey. Sehr, sehr, sehr lecker. Saet û qawet bê rabî. Do nur berqem. Pambûa. Danê vê gomit firnê de çêkir be hişk çê min kevîkê ya çêkir. Ama. Du weißt, ich mag Hackfleisch mehr. Rindfleisch. O ma xwe dijtera. Ez Meine ji Mama- xwe re bavê te dibê bila sing ne qîme bî. Ti dibê bila ne sing bê. O. Dikarîbû piçek ya qîmet çêkî. Îma zê çima didanka çêk xebînetî. Meine Mama Ya. macht immer nur Hähnchenfüllung. Ya eba xweştir e bi Xwedê. Ist auch sehr lecker, aber mit Hackfleisch mag ich es persönlich mehr. Tamam de ka mey mey ka bêne viyalî qemera ji ber ku ez wa nabînim hedanam nayê lo. Okey. Hawlo hawlo ke tamam okey dankeschön. Mutcano. Gelekî spas Mudo. Ka çilo bûn? Sehr lecker. Tamam. Xwedê zanê tepsînka tepsîna min jî heyat e. Ebeden. Wallah mesaja we te nedî niza tu çi kesek bûyî. Sûrê ne meyzê bi Xwedê. Zanî. Ka meyz mesajek min nikarî biz bixwên. Ya canê caniyayînê YouTubeê me ilm didawa î de bêhtir diketinê de ema bi rastî jî min niha wilo Mekiye Dankeschön. Mekiya ser çava canim. Dibêje çi dibê ich will çi? Bêje ich will gar nicht in den Briefkasten reinschauen. Ew çi ye? Was? Ja, nee, die will nicht in, äh, in ihren Postfach reinschauen. Warum? Briefkasten. Ya xebera te la wallahi ji xwe hela insanê li ser dewletê bê. Yanî feqîra nizama nema zanin mektûba bixine ku de. Anne, go perê me haben? Dibêje şarkê çi ka tiştin gotin. Seni görmek istiyoruz. E gel pazara gel canım görel görün beni. Haydi. Me tenê dixwazin te bibînin. Ya Umut no no carê bêm dixwazin Umut jî bibînin da kêfayî jî werî. Cumartesi cumartesi her cumartesi Google'da Google yazıyor var mı yok mu? Normalde bazen spor orada oynuyor. Spor varsa pazar çok kısa sürüyor. Ama go spor nebi 3'e kadar vardır. O yüzden Google'a Google'a ya Google'da yaz Schalke pazar datum yaz. Tarihi yaz, tarihi yaz orada. Var mı yok mu onlar o sana hepsini söyler canım. Erê wallah. Werin ser çava û werin ebeden hevdû bibîn ma çi ya? Çi navê te xweş e Mekiya? Zanî? Ma çima abdestan arajmê de. Bismillah. Okey. İşte me gom ho yek bê dibêje babam han yaparken. Çi çi canim vallah oqiyamadim ya hemen gîttî. Umut gel bî vê masajê ji mir derxe lo. İşte sê îşanka pevre bikim. Tamam. Deqekê me kiya zên ha xwênim canim masajê te deyneka. Okey. Rastî jî germ e ya meyzê aslan. Hêde hêde zên ha bila Umut werî. Bila Umut werî ez ê masaja te xwênim canim. Bekle biraz Umut gelsin. Bî o me kiya dibêjê çi ka meyzê? O çok bêjê çi? Bu cumartesi mi? He bu cumartesi gel geç, gelecek cumartesi yokum. Bizim e, bizim e, şey bu komşuların düğünü var. O yüzden gelem yani bu hafta gelirseniz gelin. Çi? E, navê çiya daweta va cîranê me ya. Kengî? Nevê cumartesiye ya dî. Ya may? Hı? May? Na. Nein, die anderen. Andere kî? Andre. Erê canim got werê cuma günü bana yaz Instagram'dan. Instagram'dan ama yazın bana. Privattan. Sordaki geliyor mu gelmiyor mu çünkü hon zanî can cana tiştine acil kevne pêşiya min ho dem hon zanî. Û meyzê jî bêma pazar heye bu cumartesi var mı yok mu bakmamız lazım. Pirtî. Ebeden vêga çêdibin. İşte meyim ho heft îşankarî ev nakê piçikekî halo min ho nikarî xweşik hemûyî tev de çêkî. Hem çavê min li we ye hem li va ye. Tamam. Xwedê heyat çêbûn. Ebeden yan bi heneka çêkirin bi Xwedê ha. Umut li mektebê bûm hevîrê xwe sitir ha. Û maşallah ebeden. Î kotka min çîk bû. Erê bi Xwedê. Û saeta we xweş re bî, bi Xwedê win destekê dine me, em zanin. Gelekî sipas, Instagram de jî, TikTokê de jî, YouTubeê de jî saeta we xweş re bî. Tamam. Heyat çêbû. Li welêt jî li me dimeyzênin ya bi Xwedê artıq gelek gelek ji min re li welêt yas dikin saeta we xweş re bî. Erê wela. Li Diyarbekir, li Cizîrê, ji Hezexê, ez ji we re bêjim ji Misêbînê, ji Mêrdînê. Yanî gelekî bi Xwedê yanî em artıq em zanin ku li welêt jî gelekî kêfa wa ji me re tê, ji vîdeoyê me re tê. Saet xweş, silav û rêz ji vê dê heta nava welêt. Gelekî spas. Erê wela. Tamam. Min danêm nema wela. Min zanîbû danêm hindik e. Ka hêde em wê rojeha min wê şerqîkeke avêtibû ser Umut. Keçê ez û Umut me behsa Diyarbekir kir hate vîra min. Dibêje nasıl beceriyorsun o kadar güzel yemek yapıyor. Teşekkür ederim canım. Sağ ol Mekiya. Ne yapayım canım yani Allah nazardan yani saklasın. Yanî kem gözlerden korusun bizi. Bêje amîn. Xwedê. Canim ê wilo yê bikê dixwê jî. Yê bixê ne zehmet dixwê nemet jî. Erê bi Xwedê. Ji ber wilo hemit got miho te'bê bibînê yanî tê ma miho çi miho razihay û roniştî tiştek nehatiye ber miho. Kêfa min nayê ji pîreka tembel re. Pîrek go bikê û çabalamîşkê kêfa min gelekî tê jê re. Erê bi Xwedê. Ji ber ku ez yeke wilo me û bi Xwedê ez têra xwe ez têra xwe wext jî ji xwe re dihê. Ez yeke hiş xwe dikim ha wilo li min nemeyzênin. Bi Xwedê. Ez bi Xwedê ez hiş xwe dikim. Bi Xwedê ji xwe re tiştekî naxime derd. Ez ji xwe re wilo gelekî ne yeke wilo mikûsdayî û û yeke got şev re wilo bixeydê û ez ne wilo me ya bi Xwedê. Bi Xwedê tiştin hene dixeme vir di vir ve derdixim. Çimku boş e. Înanin boş e. Ji ber wilo hûn jî wilo bikin. Erê bi Xwedê. Gom hewlo nekê hemî ji bedena min ho diçê. Tamam de kavê ca hêda hevîrê min nema ji xwe danê min yeke ten ji têrayê kê maye ema çiqa xweş çêbûn xwedê şamborek me hawnî dibînin. He maşallah. Hawnî dibînin. Tamam yanî bi xwedê weke min gotî min bi heneka çêkirin ji ber ku Umut ne li mal bû û Ha halo. Tamam hevîrê min baş maye ez ê ji xwe re gözleme yapacağım birazdan. Tamam. Hı. Tamam. Ha ka ji xwe min çika xwe yî min Diyarbekir negot. Min go niza min û Umut çi digot te hev hate bîra min. Min go go herine herine Diyarbekir rabin herine Diyarbekir Umut ji vê dê silav li we kir gidî herine Diyarbekir. Welatê me şêrîn e, dora wî hemû şînîn e. Nisanê wê medenî ne, cîranê wê nisêbîn e. Gidî herine Diyarbekir, rabin herine Diyarbekir. Umut ji vê dê silav li we kir, hawar gidî Diyarbekir. Xwedî zanî wê roja ez û Umut ji xwe re Em mitfexê me xwarin çê dikir, bîrdin hate bîra min got çiqa lev hat bi xwedî. Min kire dîlokek bi xwedî. Erê bi xwedî silav û rê ji we tev de re jî û ji Diyarbekiriya re jî erê bi xwedî. Gerçî ez hêcanî bûm xweşik negot normal di çiqas xweşik dibêjim. Erê bi xwedî. Parıtand ev. Neyse. Bu da biraz e, göz hakkı oldu. Ay yandı ama bir şey olmaz. Mut gotem yadê ma destê te naşewtê tu bi desta çêdikî. Weke carekê min vîdeo kê meyza yekê destê xwe dixiste nav rûn de vêce vêce kurê wê dikenî digot ka ez jî zê wilo kim kir û nedikir nikarîbû çêkê. Ey aynen valla doğrudur ya ben nazar bana çok tutuyor valla ya. İnanın bak bir şey mi söyledi mi diğer gün hemen bir şey oluyor. O yüzden artık çoğu şeylerimi inanın hani çok sevdiğim arkadaşlarıma bile söylemiyorum. Ana bêjim ez rastî dibêjim. Ez ama ne insaneke înanin ji Xwedê ku malayekî hemû zêr bê ez nab ez dibê ya Rebbê min tu min nehesilênî ez pêşî wilo dibêjim ez dibê da ez nehesilmê de. Erê bi Xwedê ji ber wilo înanin Ez nabêjim ya. Ama tabî tiştin hene nayêne veşartin dibînin ê dibînin ma tê çilo veşêrî. Ji ber. ber wilo tiştê zarok bey zarokê we pîs bin nebêjin. Qenc jî bin nebêjin. Problemeke mala we hebê nebêjin. Yê zarokê we hebin nebêjin. Nebêjin, nebêjin. Ebeden. Tabî heta min xwe nas kir, min emrê xwe derbas kir. Tabî ji ber goniyê ji me biçûçiktir vêga hûn tabî behwer nakin ji va tişta ji ber ku heta ez jî gênc bûm piçekî wilo min ji va tişta behwer nedikir ema înanin behwer kin ev tişt hene. Xelk dihesilê min ho û û ştixalîkekê bîle. Hinek ha hinek jî hinek jî. Ji ber wilo ebeden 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 nebêjin. Înanên wê roje henakê ez tabî navê ya nabêjim wa yanî esla heta îro bi xwedê kî çi bêjê min jî navê ya deşîfre nakim wa pîs nakim û wa kêm nakim. Gotem got Meyrem tu ji ku tê? Ez ji vî hatim min negot ji vî tê. Min got termîneke min hebû ji vê dahatê. Ya ama înanin carna min ho mecbûr dimênê ya. Normal ez hîç ne însanek ez derwa ne bi xwedê hemû tiştê min ez niza derwa bikim. Ama min negotiye ji vî tê. Min got ji filan derê min got termîneke min hebû. Ama ji ber ku gelekî însanên hene hesil ne min ho ya. Wallah ne ji ber tiştekî înanin. We divê bawer kin, we divê bawer nekin. Ema wilo ye. Ber ku tişt hatine serê min ez zanim çi çilo ye. Maşallah heyat çêbûn. Rabbê me meş çavê kem bistrênê. Dibêjê ma em em wallah ji ku em em dereke Alma em Nordrhein Westfalen nêzîkê Dortmund wa hem wa rexa dironihin. Ez nizan hat tam te çi got min yaziya te cih de çû min xwe qenc nexwend. Ser çava ser çava ser çava û gelekî spas ji we tev de re jî. Ji me halo bû hevîrê min. Danê min nemaya me Xwedê piçikek ma. Ya têrayekê me bas e zaten. Ez ê wî yê dîşxwar xime gözleme. Ez ê nanê biyax çêkim. Qey girêkek gilokek me ez ê xime nanê nanê çişkî. Û înanên me weke min gotî arde tenê. A niha me mel kesekî dime vê dora xwe paçekî dime ser masa xwe got ocaxa me tenûra min sar bû paçikekî ser re jî bim. Ensaneke wilo me goz firnê pêxim. Tiştê hinek hene pîrek in hene ziwa nas dikim tiştê halo tavêjine balkonê dibê wem ê sibe çêkin. Înanin hedana min nayê divê ez di eynî deqê de dora xwe bidime hev. Xwe bidime hev û ji xwe re î de ronim. Çiqa wilo xweş e. Em ê îro çênekê ne sibe barê te ye divê dîse çêkê. Ji wilo gotine îşê îro nehêle siba em e xwarina îro bihêle siba. Pêşiya aslında ilm daye me gotine ev tişt ji me re me îşte mo fêhm nake. Ka ne de ka were carikna li mesajê meyzê bila xêra te bê ya wallah biçikekî Em çiya? Ha biçikekî ka meyzê û bê ma çiqas çêbû saet yanî. Eine Stunde jetzt. Tamam baş e. Erê bi Xwedê weke ez insaneke wilo me ya bi Xwedê. Carekê çûme mala yekê. Meyza go go me gomê xwarinê çêkin meyza me tepsîn derxist go pêva hê xwarina dih pêrekê pêve hemû hişk go la bûa. Digowî kamê nû tepsîna xwe şon em ê min jî dilê xwe de bi rastî min negot ew ê. Ê min got ma Xwedê ji te razî. Ma hewceye got ew ê kêlîkê şiştiba niha niha tepsînka te yî paqij ber destê te bane. Çilo hedana wa tê razim. Înan ez hîç pîreka pîs nakim ema pîrekin jî hena kêrî du qurûşa nayê. Û çiqa şansê wa heye zaten şansê pîsa heye. Înan yê qenca nîne bi navê Xwedê. Tî çî raz pîreke gewlû bû? Win hesayî dikin dibê çi? Dibê dibê ma tê bê tî tî bê çi pîreka. Welay de Xwedê zanî. Xwedê Rebbê min qenca û şîr helala bi ser te jî Umudo û bi yê hevalê te re jî bênê. Bêje amîn. Amîn. Ema goyeke ne baş qaşê min ho hat. Heyata min ho hemû mehf dibê. Ma? Dibê carê digom ho bikevê neyse ez vê xeberê ber qemera nabêjim ya. Carê digom ho bikevê Direka berê dox ne ne xebereke tişkî ya. Digom ho bikevê direka pîsa da çiqa zehmet e. Aslında me çiqa rast bûn ew xeber. Tabi hingî min zarok bûn me fêhm nedikir. Ka min xwe min nexwend bî te dixwazim bixwênim. Mûdo xwe li min giran dike ya subhanallah. Ema Xwedê ez daîm vê duayê ji zarokê xwe re dikim. Ez dibê ya Rebbê min tu neqenc û zalima Bi ser me û zarokê me venekê, ya Rebbê min tu şîr helal a, tu ji Xwedê bitirsa, rasta me û zarokê me bênî û tu bixê hevalê me û bixê hevalê zarokê me. Ka ne de mesajê derxe Dankeschön. Qirko me yim dîsa şewta. Valla biz de yaptığımız kadar yapıyoruz çocuklar çok küçük olunca bazen kalıyor maşallah sana. Olur mu canım inan ki ben de üç çocuk büyütmüşüm û yemin ederim çalışıyordum da. Go pîrek inanın pîrek go bixwazê karê her şey becerebilir, yapabilir. Ha hastalığı ez nax ez nexweşiyê tiştê wilo naxme nav de go insan nerehet bê, nexweş bê, nikar bê o başka bir şey. Ama istersen dört çocuğun da olsun inan ki Însan yapabiliyor. Ew ne mazeret e bi Xwedê kaka min bîtê qisûra em nemeyzê wallah gözlerinden öpüyorum. Ama tabii ki her kadın da aynı değil. Ma her pênc tilhê me weke hev in. No bi Xwedê me yek kin e, yek dirêj e, yek qalin e. Yanî însan de öyle ama ka xwe naxwe werê ka Xwedê kî lê meyzênin. Qey ji Xwedê ve ne guneh baq o qeder şam börek yapmışım baq gitmiş ne yapmış. Köftê te wele xweşik xuya bi Xwedê manzara wa jî xweşik e. Reis köfte. Kema çi zû çêbûn. Patatê te kelîm na no naxwim niha bi Xwedê niha nikarim. Tê probieren. Yaw subhanallah wela li ber qemera naxwarim. Anê min çêkir jî da ez bibima yî ji xwe re. Ha ê tamam ya dê qanca. Dibêje hasta ona bakıyorum. Allah Allah şifa versin canım. Erê wela bütün hastalara Rabbê min şifa xwe ji wa re bişînî û Xwedê Teala kesekî nexê ber desta. Bêje amîn. Amîn amîn. Erê bi Xwedê gelekî zehmet e. Tamam deka basa bêje. Bak hamurum bu kadar daha kaldı ama dedim ya ekmek yapa, yağlı ekmek yapacağım. Ez ê ez ê navê çi wî keçê piçeka. Min got qey geleka gulokeke tenê. Ez ê heyeke dî jî çêkim şam borekeke dî û xilas. Bir tane daha yapacağım. Ha xilas. Tamam. Û diyerî ekmek yapacağım. Tamam. Aa vebû piçekî. Neyse. Xem nîne tiştek nabî. Tabî go nexweş malê de hebin zehmet e ya wela yanî weke min gotî meyzê nexweşî ne tê de ema nexweşî gelekî. Qedrê saliqê me zanibin ya wela gom ho nexweşa nîvê rehêm ho nîna nexweşa. Hiçî nebûwa. Erê wela. Abla Xwedê min navê we nedî ema biraz könnt ihr bisschen warten also ich gleich ich grüße euch canım. Tamam. Heyat çêbûn xwedî. Ardêm nebû ez vê spê rabûm şeveqê çûme çûme navê çiya qalfê min ji xwe re ard anî û û hema serê min lê xist xwedê min got ka ebeden ez îro Giloka min neve bi wehê biçekî. Mut aveke me bixe bû aslında min digot zê mehîrê îro çêkim. Ama ez fikirî min got şam boreka çêkim eceba mehîr di ber re nexweş e. Enîsî min got heta rokeke dî. Erê bi Xwedê. So. Min panîr jî kire nav we heyat çêbûn. Destê xwe bîxe destê min da em herin da em herin. Goz xwarinê çê dikim ji xwe re daîm dîloka bi Xwedê tenê dibêjim. Çiqa xweş e wilo. Yanî bi Xwedê. Got çime îşî bi rastî tenê me çiqa xweş e ji xwe re dîloka dibêjim heta ez xilas dibim. A tabî li ber qemera zêde nabêjim. Ber goz ne dîlok çî me. Ez xwarin çî me. Ama dîlokê min hene gelek jê weke helbestê me. Yanî ez wa dayîm yê xwe dibêjim xwedî siyê xwe dixwênim. La çima? Erê. Tamam. Ha xilas. Ya. Okey. Heta danêm têra min jî nekir. Ez ê panîrê nimçekî vêna timam kim. Hop a aso. Deine Käse, meine Käse. Ja. Tamam. Zozê panîr ximê. Tamam. Bi panîr gelekî şor çêdibê. Ji ber wilo ev panîriyê girîhî şepçikî. Yê me malê jî heye ema Xwedê ji ber navê çi ya em naxwazin ku yê malê yê malê biçekî şor e û hişk e panîrê ku em çêdikin ji ber wilo min nexwest ku Tamam. Pazar xweş bû wela sebtê ya me têra xweş xwe re meyza wela. Heta geleka li wir em nas kirin saeta we xweş re bî û gelekî sipas bi Xwedê li wê dê belkî diha li wê dê em nas kirin û çiqa kêfa we hat ku em dî behwer nedikirin ez im. Yekê hatibû devê xwe dikire ber guhê min digo xaltîkê ew tu ne Meryem Kûşeyî min go belê belê ew ez im. Erê bi Xwedê saet xweş re bî. Tamam, xilas. Bitti. Ay germa. Xeyre inşallah. Tamam. Çikî vê jî yax kim. Zanê wê rojeha cîrana me ew qîmê bi pîdê bi qîme çêkiribûn yê wilo penîr wa zanê bi xwedê wê jî çiqa xwe destê sax bê. Zanê heyat çêbûbûn wê jî xweş çêkiribûn rastî. Erê bi xwedê. Germe. Tamam. Okey. Ka zên havê ce masajê we xwênim. Ez xilas zaten. Nanekî me ez ê wî kêlîkekî dî çêkim. Ez ji ber ku germ e di vir de behecîm ya û mû ço çika min jî berdayê serî. De ka ez masaj masaja biçekî meyzênim hingî. Ha aso. Min tiştek rebeno ez telefona Umut nizanim yaw. Umut kameya dê te bi telefona te nizanim xwedê. Deqekê zê bakime Umut. Cüzdanam vereyim. Ka wa masajê te çilo divebin? Könnt ihr uns bitte grüßen, Adla und Celia? Adla? Adla und Celia. Wir grüßen euch, Adla und Celia. Alia und Celia. Adlia. Adlia û Celia, also wir küssen eure Auge û gelek gelek spas û saeta we xweş û li me meyzênin xaltîka xwe Meryema û li û mutabê meyzênin keçê bi Xwedê zanî videoyê me gelekî em tiştê xwe şanî we didin û hûn karin ji videoyê me bielimine gelek tişta û saet xweş re bî. Tamam. Te ka vêca eyn em ê vêca canliyayîna xwe kirin zê ra mey bi Xwedê û nikam behdilî ê wilo ye got ho bi hevîr bişuxilê das ist normal yanî ne bê çima wilo ye also das ist total normal e. Em ên heta niha qaxetek xerc kir bi Xwedê hawnî dibînin. Û sobekan paqij me. Ka mach bitte einmal so Sobek muss aussehen. Guck mal, das ist ganz sauber geblieben. Hûn bînin çiqa paqij me. Ev halo tixme navayê de û ha halo ev der jî navawê ye. Paçikekî sere bin û xilas. Hay belê bêne em ê bê çus. Ka ha şamborekê me halo çêbûn û hûn jî ji xwe re got sobeka we hebê ebeden çêkin. Mi weke min gotî mi bi hevîtirş û mast hevîrê xwe stir ha û bi avê. Tiştekî dî nexistiye hevîrê xwe de xwê wela piçik şekir û yaxa zeytûna jî min xistiye de û xilas. Temam saeta we xweş û heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bin û bay bay. Ha fotokî.